Temaşevanên hêja niha me bi hev re li wan dîmenan binerin. Dîmenên wan sîh gerîlayên pkk dema ku amadekariya xwe dikin beriya ku biçin cihê merasîma çekdanînê hîna li cihê xwe ne, li baregehên xwe ne mirov dikare bibêje. Li wê derê bi vî rengî kom bûne, li deverekê civiyane, kom bûne, merasîmek di nava xwe de li dar xistine, xatir ji hevalên xwe yî din dixwazin weke hûn dibînin yan jî silavê li hev dikin û hêdî hêdî wê berê xwe bidin şikefta Casene ya ku li wê derê daxuyaniya xwe lê xwendin û pişt re jî çûn çekên xwe şewitandin. Berî ku bi rê kevin li vî ciyê ku niha hûn dibînin hevseroka KCK'ê Besê Hozat ji wan re axaftinek jî li wê derê kiriye. Ev kesê hûn dibînin jî Amed Malazgîrt yek ji fermandarên Paye bilind yê pkk ye li gel Seyîdxan Dêrsim silavê li wan gerîlayan dikin beriya ku bi rê kevin ber bi cihê merasîmê ve hevseroka KCK'ê Besê Hozat e hûn dibînin axaftinekê ji wan gerîlaya re dike.